Warê gundîtiyê de be, eger wekû kesayetî însanekî gelekî rola wî û çûna wî bi rastî xisarek bû ji miletê me tev de nexasim di vê qonaxa tengav ya ku miletê me tê de derbas dibe û derbeder bûyî û cihê koçberkirinê û cihê penaberiyê de Hezar silav li gora wî bin. Bi rastî kesekî wek Ednan namire di nav welatê xwe de, berhemê wî û xebata wî û cihê wî û rola wî dimîne li ser astê hemî warên miletê me tê de derbas dibe di vê qonaxa de. Miletê me, miletê Kurd rêzgirtinê ji van xelkê vî sîstemî, vî şêwazî re gelkî digire û li cem me gelekî li qedir giran e û gelkî buhayî. Bi rastî xortê me hemî temenne dikin ku li ser yanî ser destê zanebûna wek wî, wek şagirtiyê wî bûn hemî wara de dinya hemî milet hemî jê xweş bûn karê xwe di her carekî de her sat wextê Encumena Niştîmanî Kurdî de rolek wî wekû hevbeş karê hevbeş di nav hemî nebû partiyekî tenê bo miletê Kurd bo qediya Kurdî ji bo vê xebata he însankî dilsozê gelo niştîman gelo gelê xwe bû. Yani hemî wara de wek em dibêjin. Eva vî sîstemê he, va şêwazê he, va xisalê he, însanekî va sînçiyê bilind xisarek bû, car dî dubare xisarek bû ji tevgera siyasî re, xisarek bû ji wekû ji partiya xwe re, xisarek bû ji miletê xwe re, berî ku xisarek be ji aîleta xwe re. Nexasim ji binemaleke welatparêz, kurdperwer, devereke xweragir, mintîqeyekî de çav lê digeriyan. Însanekî wiha dubare ez dibêjim sax e û dimîne di nav miletê xwe de, zikra wî, berhemê wî, danûstandinê wî, xebata wî wê di nav miletê wî de bimîne û bi xort û em jî karibin soz didin ku li ser vê rêbazê û ser van sîstema û ser van şêwaza berdewam bikin heta miletê me bigê heqê xwe û bigê mafê xwe. Ev meselê kurdperweriyê û meselê civakî û karê civakî û karê siyasî zehmetiya wê heye û tengaviya wê heye lê cihê teqdîrê ye ku li cem miletê me ev xelkê wiha miletê me zor teqdîrê jêr digirin nexasim rehmetiya Ednan yanî cihekî wî taybet di nav heval û hogirê wî û di nav hemî astê civata Kurdî de hebû. Ev rêbaza he ji ber ku daxwaza heqê miletê Kurd di vê merhela he de em gihane piştî qeyrana Sûriye li maweyê 10 sal berdewamkirina wê û tengaviya ser miletê me de miletê me çavlêrî ku rêbazek û xebateke ku karibe rehnayekî pêşiya xwe bibîne ku mafê miletê Kurd biçespîne çi di warê prosesa Sûrî bi giştî de çi di warê opozisyona Sûrî de be çi di warê vê kawdanên ku di vê deverê de tên meşandin. Ser vê yekê ev rêbaz em takîd dikin wekû xebata siyasî ya rêbaza Encumena Niştîmanî Kurdî meşînê projeyê netewî Kurdî ku heqê miletê Kurd wê hilgirê vî projê hebe. Qediya Kurdî û heqê miletê Kurd nayê girêdan çi şêwazê ne kesayetî ve ne şexsî ve ne çîçekî ve xeyrî tê girêdan bi heqê miletê me ve pêşeroja tevgera siyasî Kurdî û mafê vî miletî û jan û azara ku vî miletî kişandî ji bo vê xebata hev domandiye di maweyê 63 sala xebata bê rawestandin ber maf û hebûna gelê Kurd ser wî projeyê netewî ser wî sîstemê he tevgera siyasî xebat dike û miletê me tev de jî îro. Heger partiyên cida cida hene, heger şêwazên cida cida hene, projê herî bilind yê ku ji herî hizba hemiya meztir ew projê Kurdî ye ku heqê miletê Kurd û mafê miletê Kurd, maf û hebûna miletê Kurd hundirê çawa rola wa di hundirê Sûriya de hebe, çawa rola wa di pêşeroja Sûriyê de miletê me çavdêr e ku rolekê giring bilîze ku beşekî hevgirtî be, karibe hêzê xwe bike yek, karibe nêzîkayekî nav xwe de çêke ser esasê ku dewreke wî û heqê miletê me misoker be di hundirê destûra Sûriyê de û di qeyrana prosesa Sûrî be giştî re û her wisa rolek wî di pêşeroja Sûriyê de hebe. Miletê me ji wan miletê ku civateke Sûrî hevgirtiye, tevgera siyasî Kurdî, Encumena Niştîmanî Kurdî bingeheke cemawerî siyasî Kurdperwer gelkî hêja heye, nêrîneke siyasî zelal heye derbarî va zirûfê ku me re derbas dibin, qeyrana Sûriyê tev de tê de derbas dibin. Ji ber vê yekê ê xwediyê vê nêrîna siyasî bilind dibe, xwediyê. Hestê miletê xwe be, xwediyê dil û daxwaz û hilgirê projeyê netewî yê vî miletî be. Rolek wî berçav wê giring be di hundirê pêşeroja Sûriyê de. Her wisa wê misokerê jî be serkeftin dimîne ji xwediyê nêrîna siyasî dûr re, serkeftin dimîne ji ew xelkê ku mafê miletê xwe diparêzin, ne meselê lehzî û gavekî û xatirê qonaxekî tê re derbas dikin. Dubare hezar rehmet gora mamostayê hêja Ednan be, rehma Xwedê lê be, serxweşî li hemî malbata wî û kesûkarê wî re be, serxweşî ji we teva re be, saeta we tev de xweş.